Bi hevkariya navbera 14 grûpên girêdayî Ceyş Suwar, şerekî dijwar li dijî rêxistina DAIŞ'ê li herêma Şehbayê diqewime. قمنا في تحرير قرية أم حوش. Me gundê Um Huş û Herbil ji destê DAIŞ rizgar kir bi alîkariya Ceyş Suwar û Komîta Leşkeriya Bab. Niha pevçûn li dora gundên Tiliqrah berdewam in. Bi hêviya Xwedê em dê Sûriyê ji destê DAIŞ rizgar bikin. Ji ber teqînên di malan de hatine çandin ji aliyê rêxistina DAIŞ'ê ve, em nikarîn derbasî hindir bana. Lê xuya ye ev devereke leşkerî bû. Hejmareke kêm ji welatiyan li gundê Um Hoş hatin dîtin. Ji ber metirsiya vegerandina DAIŞ'ê welatî newîrîn biaxivîna. كانوا يمنعوا شيء الدخان. Wan cigare qedexe dikirin, jinan diviya cilên reş li ber xwe kirban û her kesekî kufrî didan DAIŞ'ê ew ser jê dikirin. Wan em fêrî ayetên Qur'anê dikirin û diviya bû me ezber kirbane. Di çend saetên ku em li eniya şer mane, firoke digerî û topbaran dikir. Piraniya leşkeran nizanin firoke girêdayî kijan alî ne. صرنا سنة. Ev saleke ew hewl didin Herbil rêzgar bikin. Em digel Komîta Leşkeriya Bab rêkeftin ku bi hev re Herbil rêzgar bikin. Agahî bo me hatin ku El Ednanî li van deveran hate kuştin. Sê gundên girêdayî Şehbayê hatin rizgarkirin. Um Hoş, Um Qura her wiha gundê Hirbilê. Heya niha şer berdewam e û dengê bombeyan tê bihîstin. Emîne Misto ji gundê Hirbilê yê girêdayî Şehbayê, Dengê Amerîka.